حکوومەتە هەرێما کوردستانê pîroyekî PKK girt. Nûnertiya HDP li Hewlêrê girt. Endamê wê qewitand. Baş bû wan yanî ya ez bim ez ê wan endama jî bigirim. Ez ê bavêjim zindanê wan mehkeme bikim tiştê dozê li ser wan hene dosyayê li ser wan hene ji wan eşker e. PKK komeleyên vir li Ewropa bikar tîne. Komele bikar tîne ji bo îşkence û ji bo lêdanê û ji bo karê kirmînal li vir li Belçîka. Kampe çêkirine li Şarlixwa. Kampe çêkirine kampe. Amed Dijle û navê wî çi ye Seydî Firat diçin ji dersa didin ciwanan. Di kampa PKK li Şarlixwa. Li komeleyên li Düsseldorf, li Antwerpen, li Almanya, li Belçîka, li Fransa cinayet tên kirin cinayet. Komele li vê derê û li Ewropa û li şêweyekî qanûnî. Çavê welê ya apoçî van pîroyên sexte ê ku li Hewlêrê vekirî hemû çîrokên istixbaratî, hemû çîrokên eskerî tê bikaranî. Hemû çi pîroyekî girêdayê PKK hebe. Medya bi, nûnertiya keneke û teneke bi, nûnertiya PYD bi, nûnertiya Rojava, nûnertiya nizanim çi hemû deverên genî ê istixbarata PKK tê bikaranî. PKK kampa Mexmûrê bikaranî. A penabera qaş û a penaberayê. PKK niha şengal dagirkiriye. Çavê welê yê pîroya HDP kar neyîne. PKK pîroyên HDP li Bakur bikartîne Bakur. Pîroyên HDP li Bakur bikartîne ji bo meselên eskerî û şervana û çawa ciwanan bikin endam û bikin şervan û bişînin çiyê. Îja aciz bûn û hêrsa wan tê. Walla HDP ji bo Kurdistanê ye û KDP ji bo hizbîtiyê ye. Ez li şûna yanî welatên Ewropa gerek ez hemû wan tiştê we bigirim. Gerek werin girtin heq kiriye û li Kurdistanê jî. Tiştek we nemîne. Tiştek we li Hewlêrê û li Duhokê û li Zaxo nemîne. Hûn diçin cinayeta dikin cinayet. Diçin terorê dikin li Duhokê û li Hewlêrê û li Silêmaniyê û li gelek devera. Çavê welê yê pîroyê we bimîne. Ciyê ku hûn plan dikin û silah û şervana dibin û tînin û xelkê digirin û xelkê direvînin û xelkê dikujin wilo ji we wilo rehet wilo bimîne. Namîne. Ev dosya wê hemû vebin. Ne îro sibe, ne sibe dis be. Wê hemû vebin. û yerên kevin û nû jî wê hemû vebin.